civakekî de kultur û çand û huner û alavên folklorî neynika pêşketina vê civakê ne û di civaka Kurdî de gelek xelk peyda dibin ku guhdanê bidin alavên folklorî û bavê şivan welatiyeke ji bajarê Dêrikê ye. Yek ji wan kesa ye ku xwest alavên folklorî bi hemû corên wan bide hev û pêşangehekî di mala xwe de veke ta ku van alavan ji wendabûnê biparêze. Bavê şivan dibêje ku ramana vî karî ket serê wî de ji ber ku raman kir ku wê demekî neviyên wî jê bipirsin gelo we bi çi alavan jiyana xwe birêve dibir, gelo folklora me di çi alavan de xuya dike. Sala 2014 yekê heyva sê min ev kir serê xwe de. Ez fikirî migom bixwe 20 sala cot û cercere kiriye hema sibî nevî me bêjin ya bo bapîro kate çi xwe dikir. Ez bêjim cot kiriyam, cercere kiriyam, paleyî kiriyam, şevrekşana ji katişek jem tenî ne. Ez rabûm 6 qetayê malê hebûn, her 6 qetayê jî me birin danîn dikanê. Min mêzand ez bêjim te hatî, te heş folklortkê, te guma me bişman wallahi va qetayek ba me heye. Te ji me re anî. û yek dî welê, yek dî welê, yek dî welê milletê Dêrikê û sih gundê girêdayî Dêrikê ve û helê pişta me girtin û me ev mearet ava kir. Bavê şivan dibêje ku hin alavên vê pêşangehê li cem wî peyda dibûn û hin wî bi destê xwe çêkirin û hin jî xelkê bajarê Dêrikê weke diyariyê pêşkêş kirin. Tiştim ji xwe jî pêkanîna lê bêjin ha dora 405 qetaya cem çêbûye. Hinek li vir hinek Kanadî. Dora 20 qetayekî me bi destê xwe bi xwe çêkiriye weke haletê cot û dora 8 qetaya me kirîne jî û bêhtirî 300 qetaya jî diyarî me re hat. Bavê şivan berdewam dike û dibêje ku projeyek daniye pêşiya xwe ku di mala xwe de cihekî veke û alavên taybet bi ahengên netewî di mala xwe de peyda bike ta ku xelkê bajarê Dêrikê sûdê jê bibînin. Meşrueyim danî berçavê xwe ez vî torasî kom dikim em bêjin ha 405 qetaya cem hene serê sadî not keşka pîrekanîne çavê milê em te siba Newroz çêdibê. Hêsê şarj Newrozê rimayî te bêjî kazê çi kirasî çêkim, kazê çi cilê Kurdî çêkim, mesaheta xaniyê min 200 metre, 6 xurfa avane, ez va hêta hemû rabkim, cilê bergê Kurdî yê pîreka, yê zilama, yê hemû devera ez kom bikim. و از بینم دنیا به معرضی ده جه رقصه باش قبه جه کتابا خوندنه باش قبه کی پارتی وری بلاوری جله حماز بینم چوی نوروزی ور جلکار خو بکن ناولا خو ویده بدار بینجی د داویه ده باوی شوان دبیجه کو پیوسته هر کسک جم خو فلکلورا خو بپاریزه او که دا باو با پیرن خو وندانه که فلکلور مرو عادات و تقالید خو تناس کرن مو زمان خو تناس کرن مو بکدا خو گرکم لی وگرن تشتی چو بس تشتی مایجی ام هاجی هبن